Mêvanekî min ê gerên ku serokê berê yê Encumena Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê bû, Doktor Abdulbasit Seyda ji Uppsala Swêdê mêvanê min e. Silav û rêz bo te kekeyê Abdulbasit. Silav û sibata xêr kek Cemal. Belê. Bêguman rojek dîrokî bo Sûriye. Belê vê roja dîrokî ez dixwazim tu vekê, tu nirxandinê li ser bike. Kerem ke kekê Abdulbasit. Spas gelekî û wek bêjin silav li ê ku li me dinerin û guhdarî dikin. Bi rastî rojeke dîrokî bû. Sûrî giş li bende bûn û rola Sûrî jî berê jî min gelek carî gotiye. Yanî wek kilîta Rojhilata Navîn e Sûrî. Yanî bi me li deverê gişî şopê xwe dihêle. Îca pêşî yanî em dibêjin elhemdullah yanî ku bi me baş derbas bû yanî wek bêjin kuştin gelek çênebû. Şam ez gelekî ser ditirsiyam bi rastî û ev bajarê dijî yanî heta aneka baş baş dimeşî yanî. Esed ji xwe derket û wek guhertinek mezin çêbû û wê çê jî bibe yanî. Îca aneka yanî ji xwe pirsa yekê û gelek carî jî wexta hîn em di Encumena Niştimaniya Sûrî de bûn jî me behs dikir roja bi dû di ka wê çi çê bibe. Belê. Roja bi dû di yanî yanî wek bê dezgehê dewletê divê di cihê xwe de bimînin. Evana ê yanî milkê miletê Sûrî gişî ne, ne mesela ê şexsekî ê malbatekê ê din e. Yanî evaya divê hinekî hazirî jî ya pê danîn. Û di vir de gelek carî tê bîra min di wan semînarê ku çêdibûn û gelek pisporê ê ji derve jî dihatin te dî wek Xwedê giravî yanî hinekî rê pêş me ro dikin bê tê çilo bimeşîne. Yanî wê biçwana bihatina digot tecrîba a qubleyî Afrîka ew Sîd Afrîka, Cenûb Afrîka me em bêjin ya jî Rewanda meselen. Ku çilo di hevdû dibihirîn û meşiyan û ca carkê dua min ku min ku baba tecrîba a herî nêzîk û a ku em karin fêdê jê bikin tecrîba Kurdistana Iraqê ye. Yanî ewana bê çilo danûstandin kirin. Ji ber anaka tiştê tê xwestin. Yanî wek bêjin ew heyf û kîn û êdin gerek mere ser derbas bibe. Mere nebêje wela filan kes wilo. Ango ango kekê Evdilbasit mirov ji sibe ve. Te got yanî îro ev roja dîrokî di gelek hevdîtinên xwe de hûn li ser wê yekê axeftine sibe dê çi bibe. Gelo sibe Sûriye dibe Sûriyeyek nû? Baweriya te, nirxandina te, şopandina te li ser vê rewşê çi dibe? Sûriye dibe Sûriyek nû? Em hêvîdar in ku bibe Sûriyek nû. Û yanî karekî gelekî cidî hat kirin û heta ku Sûrî giyan vê qonaxê û Sûriya gelekî qurbanî danî. Yanî aneka gelek jê zarê wan ji hepsa ê ku derketin ji xwe min pîrozbahiya gişa dikin û gelek jê jî rebena hîn li bindî ilmekî ne ku ka tiştek bê ser zarê wan vir di wê de yanî Trajedîk mezin bû bi rastî. Û ev malbata han yanî xaseten malbata Esed yanî ev 54 salî wan hukum dikin. Yanî ana dewla Emewî giş li ser hevdû belkî not 91 salî hukum kir. Yanî evana ji wexta û û tehde kirin yanî tu fêde li Sûrî nekirin bilaks roj bi roj xerabtir kirin û di wexta Beşar el Esed ji xwe hîn xerabtir kir. Baş bû ku derket. Bes yanî dîsî jî wek zilamê dewletê gerek wexta eyn ku derkevî jî bigota bigota va ez ê derkevim û uzrê xwe ji miletê Sûrî bixwesta û derketa. Lê belê elmuhim ew çûwa waya îro ew qonaxa wî derbas bû înşellah ew vedigere bi derkere. Dimîne qonaxa bi dû de yanî Sûriyê ê ku ji xwe li ser erdê ne bêtir meselen keda wan û îşê wan e û van Sûriyê dijî her yek li gor xwe Kedek wî û tehmûl kirî û çêkirî. Evana ku bên û li hevdu rûnên yanî bi me Sûriyek ji heme kesê Sûriyê re. Û ana ev ziman tê gotin. Yanî ku Sûrî ne mesela Sûriya wê a Ereba tenê bi ya a Sunniya tenê bi ya a nizam çi bi. A heme wek bê pêkhatiyê xwe em ê bêjin çi Ereb bin çi Kurd bin çi Tirkman bin çi Siryan bin. Aşûrî bin, Çeçan bin, Çerkes bin em gişa dijmêrin yanî mesela olê me nî ku hene meselen em ê bêjin Sunne ne, Elewî ne, Şîe ne, Mesîhî ne, Êzîdî ne, ê din giş in. Kekê Ebdulbasit dixwazim vê yekê bizanibim bêguman ji îro pê ve rewş gelek guhertiye. Yanî ev roja dîrokî ku derbas bû wekî te destnîşan kirî. Bêguman şans jî şans jî li pêşa Sûriye hene û metirsî jî li pêşa Sûriye hene. Yanî ger mirov bigirê desta ew metirsiyên ku dikarin vê roja dîrokî mesela yanî ber bi metirsiyekê ve bibin rewşa Sûriye ji van metirsiyan Tesîreke xerab bilîzê. Ew metirsî li pêşiya Sûriye çi ne kekê Ebdulbasit? Wellahî metirsî yanî ana heye em ê bêjin carna jê ku li hevdû nekin, carna jê yek her yek mesela ku Rojhilata Navîn te dî her yek dixwaze ku ku di dest wî de bi mesele û ê xeynî xwe dûr bike. Bes ez bêjim Sûriya yanî tehemulek gelekî mezin kirin heta ku giyan vê qonaxê û ev Yanî şoreşa wan tu kar bêji yanî bayî nêzîk têkev sala xwe nî çarda de yanî ku bimeşe. Gelek qurbanî danî dora bi tecrîbê derdora xwe re hinekî dîtin, tecrîbê dinyayê hinekî dîtin. Yanî em bi hêvî ne ku bi mejîkî vekirî dan û sindinê bi hev dor bikin. Hemû kes yanî bi me Sûriyê wexta me re lê miqatil bi cihê hemû kesî heye. Her yek kar bi rola xwe bilîze di vê meselê de. Lê belê hîn mesele destpêk e, hîn hîn zû ye ku vê meselê bêje. A muhim ew e ku îro yanî wek bêjin kuştin çênebe, heyfhilanîn ne di mejiyê xelkê de be, ku çilo merê li welatê xwe miqate be, çilo li dizgehê xwe miqate be û dû re kam binerin hêdî hêdî bi Sîstema ku bê wê çawa be? Yanî proseyeke veguhêz wê were jiyandin Kekê Ebdulbasit bêguman. Di vê proseya veguhêz de mesela rola opozisyonê, rola Kurdan, rola ez ji te re bêjim ev mayiyên ji rejîma berê yanî tu vê rola Aliyên cografyaya Sûriye di pêşeroja Sûriye de di vê proseya veguhêz de çawa dinirxîne? Yanî mesela Sûrî gelekî tevlihev e. Ana li cem me em dibêjin opozisyon. Opozisyon yek jê em dibêjin opozisyona resmî a ku di dezgeha de ana em ê bêjin Îtîlaf ew jî an jî koalîsyone hikûmetek wan heye te dû vana li Stenbolê wan dimînin. Gelekî ev ê ku di opozisyonê de bûn, ê xwedî dîrok bûn, ê nizam çi bûn geleka jê dev jê berdan. Û di vir de ne ne di wî warî de min ku destnîşan bikim sûcê kê yê kê ye. Em dixwazin îro meselê bidin ser hevdu. Yanî Ehmed Şer'ya jî Colanî bi xwe û hikûmeta wî de dî ana hikûmeta wî a xelaskirinê a enqaz bû navê wê. Ewaya di Idlib de bû, ew jî tedî gelekî tundî bû, mesela tund bû, mesela Cebhet el-Nusra û dorkirin heye Tehrîr el-Şam û mêrik got ku ez dev ji Qaîdê berdidim û me jî kî niho bird wê di û ana jî ez bêjim dinya lê gudarî dike yanî ana wek mesela wexta ku tişkî dibêje bird wê di ez dibînim ku xelk rehet in di vê meseleyê de û baş e yanî bi me evaya ne merê Baş e rola rola Opozîsyon Encumena Niştimanî ya Îtilafê ya Opozîsyona Sûriyê çi dibe Kekê Ebdulbasit? Rola wê yanî ana ne rolek wilo xurt e. Bilaks yanî ana ka deverê xelk û vir diwê yanî aciz bûn. Xaseten çend hebin wê di nav hevdû de herin û bên wek mesela ku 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 mal hevdu bela bikin û çî bikin gelekî cê nerxê bû. Heta gelekî wexta derbasî Sûrî dibûn xelkê yanî berra wan dida teqrîben. Aneka em dibêjin ku em hinkî bidin ser hevdu. Yanî giş hevdu temam dikin. Yanî ev vê meseleyê de. Ê ku îro li ser erdê îro ku meşiyane evana derbas bibin, opozisyona a ku ji derve heye. Te ji min pirsî îro rola Kurda yanî bêtir belkî îro ê ku li me gudarî dikin Kurd in wê din wan in. Kurd jî di vê deverê de bi me yanî yek jê tu wek Sûrî li xwe binere. A di du tu Kurdekî Sûrî ye. Yanî ev vê meselê em ê ne di projeyê ji dervî hidûdê ew sînorê Sûrî de bin. Û Kurd bi xwe jî divê li hevdû bin. Li hevdû bin. Yanî em ne li hevdû bin bi rastî rewş gelekî zehmet e yanî hinekî. Yanî di vê proseyê de yekgirtina Kurd gelek girîng dinirxîne Kekê Ebdulbasit. Bo ku bikaribin rola xwe di yanî kêmanî di Sûriya nû de bilîzin. Bi me aneka di li gor opozisyonê wan jî gudarî dike û çî dike. Mesela kurdî îro li temamê Sûrî hatî qebûlkirin û giş jî îro dibêjin heqê wan heq e. Bes Sûrî jî yanî ana wek bêjin mafê te hene wacîbatê te jî hene. Yanî ne mesela wela ka mafa bidin min û îşê min ji wacîbata tu ne yanî. Yanî bes heta ku tu bigê vê meselê û tu li ser masê tu xurt bi û û wek mesela rolek te hebe yanî divê mere li ser hevdû bi. Yanî heta aneka mesela em ê bêjin PYD ez ê bînim ana PYD. PYD gelek carî jî min got û ana jî ez dibêjim heta ku têkiliyê xwe ji pkk ve neqetîne wek ku çilo Colanî ji Qaîde neqetand yanî bi min nahesibe di çavê Sûriya de wek hêzek Sûrî 100%. Têkiliya Kurdistanî wê hebin. Yanî ana em ê bêjin ê ENKSê jî hen û belkî ê wekî din jî hebin. Lê belê têkiliyê wek dostayî bin, wek biratî bin, wek ê din bin şiklek. Bes wexta ku tu emrê xwe ji wê de bigire, tu emrê xwe ji Qendîl bimeşîne, nameşe ev mesele. Cejloma ez hêvîdar im ku hinekî li xwe vegerin û bi me Emrîkî wan jî belkî rolekê di vê meselê de bilîzin ku karibin. Ne ev tenê ana ana PYD. Yanî pirsa Kurd bi tevayî îro yanî ew prosesa aştiyê li Tirkî jî bimeşe. Ji ber wexta ku bimeşe wê Tirkî jî rehet bi, wê Kurdê li wê deverê jî rehet bin û Kurdê Kurdistana Iraqê jî wê rehet bin û ê Sûrî jî wê rehet bin. Yanî evaya jî hinek prosesek bes dibê me re xwe hazir bike bi mejîkî nuh li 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 guhertinek nuh. Yanî tu nikare bi wan sloganê berê û kirinê berê tu vê rewşa nuh. Yanî rewşek bi rastî îro me re ne diwarê ku gelekî analîze bike û êdin bike ji ber îro yanî gelekî germ e, Sûrî giş bi kêf in, heyecanek heye, nizam çi heye. Hêvîdar in ku em bêtir bidin ser hevdu hinekî. Kekê Abdulbasit mijarekî wisa gelek vê ku li ser tê axaftin balkêş ew e Sûriye yanê bi salan e bi taybetî jî di vê proseya şerê navxweyî de di nav bereyekê de bû bereya Rûsya, Îran, ez te re bêjim Hizbullaha Lubnanê yanî di bereyeke wisa de bû. Piştî ku rejîma Esed têk çû. Hesta gelê Sûriye, Sûriyeya nû, Sûriyeya sibe dê di pêwendiyên xwe de helwestekî çawa divê bigirê, çawa ye dîtina te di vê derbarê de jî ger bikî? Sûrî wek min got dewletek yanî kilîta devirê ye û Sûrî ne bi hewcetî xwe tê xiban mesela de yanî bêtir karibe têkilînin baş bi derdora xwe re çêbike. Ana em li Iraqê binerin. Iraqê bi me yanî ez dinerim yanî bi hikûmeta Iraqê di vê dema talî de bi min gavin gelekî baş dabê ji welew ez zanim dext jî li ser wan gelek e. Dextekî Îranî yê xurt e virt wê de. Û tiştê îro li Sûrî çêbû bêguman me re nikare veqetîne ji tiştê ku li Xezze çêbû, li li Libnanê çêbû. Yanî xuya dike ew rejîmê Îranî tiştê ku kir di deverê de hêdî hêdî tê baskokirin. Yanî bawer nakim bihêlin ji dewletekê re ku karibe wilo wilo bi kêfa xwe li çend dewletê deverê ê ku dewleta zû de li ser wan kiriye qelebalix ne ji îro de yanî hîn ji wexta Napilyon û berî Napilyon û tim ev dever deverek germ e yanî hinekî. Lê belê Îran rolek lîst ya hedekî gerek ew jî fêm bikin ku îro vegerin li Îran û Îran dewletek mezin e dewletek di heremê de rolek wê heye em bêjin nebêjin lê belê îmkanê wê jî pir in û kare li miletê xwe vegere kare yanî rewşa miletê xwe xweş bike yanî çima wê miletê Îranî ku hev qenda îmkaniyatê welatî hebin çima yê wilo feqîr bû belengaz bî yanî. Li Iraqê eynî tişt. Îca Sûrî jî bi me îmkanê Sûrî jî gelek in. Yanî ana tim hatî xuyanîkirin gola Sûrî welatekî feqîr ne feqîr e Sûrî. Sûrî petrola wê heye, germê wê heye, em ê bêjin mesela turîzm heye, mesela sinet heye, mesela însanê Sûrî şarezayî di kîjan mecalî dikare bi kar bike û di warê deverê de jî kare Tim jî me digot, me digot kare pir bi di orta van dewletê derdora me ro de û bihêle ku diyalogek şaristanî. Bi eqil di deveyê de here serî ji bedêla ku ez herim tiliya xwe têxim Libnanê ya jî ez bela ji Filistîniyan çêkim, ez ê li Sûrî miqate bim û ez ê alîkariya tiştê ji me hat bi şêweyekî pozîtîf alîkariya derdora xwe bikim û li ser sewiya dinyayê jî danûstandinê ez ê vekirî bim bi xelkê re. Belê. Kekê Kekê Ebdulbasit, Encumena Veguhêza Niştimanî ya Sûriyê daxuyaniyek derxistiye li ser rewşa niha gotê jiyandin. Soza serweriya Sûriyeyê dide, yek parçeya xaka Sûriye dide. Lê beşek ji xaka Sûriyeyê ku niha ji alî Tirkiye ve hatiye dagirkirin, taybet jî herêmên Kurdî. Yanî dê çawa bibe yanî Tirkiye dê ji vê ji vê xakê divê derkeve serweriya Sûriye çawa dikare were dabînkirin ku beşekî girîngê Sûriye di bin dagîrkirina Tirkiye de ye? Bi me pêşî ku Kurd li ser hevdû bin û Sûrî ji wexta ku bên opozîsyon ku xweşik rûnê û dest pê kirinê yanî ana têkiliyê germ di navbera opozîsyonê de di hundirê koalîsyonê de û ji dervî koalîsyonê de yanî hene ev mesela yanî bi min wexta ku li hevdû bin Ev mesele giş wê çareser bibe. Yanî heta bi tirkar jî, yanî ne deverê kurda tenê, deverên din jî ketinê din, yanî ne deverê kurdan e. Lê berê bi tevayî û tirkî wa vekirî dibêje, dibêje tu maya me tune yî, yanî em li wê de ne, em mecbûr in ku em bikin. Ji loma min got, PYD wexta li xwe biner wek hêzek sûrî 100% û karekî ser vî esasî bike, Bi rastî ew jî rê gelekî rehet dike. Yanî ana em bêjin nebêjin bi hezaran xortê me ne, zarê me ne, qîzê me ne. Yanî şerekî navxweyî di orta Kurda bi xwe bi xwe de yanî ev jî bi xisar ji ji hemû kesî re û ji Kurda re pêşî û ji ji Sûrî re ji deverê gişî re. Yanî ew jî bi zimanekî yanî bi mejîkî nuh li meseleyê wexta binirin ku îro ev tê xwestin. Û mere wê çaxê alîkar bi ku prosesa aştî ne wê yek ji me bipirse baş e PYD xwe ji veqetan ji pkk. Rewşa pkk çi? Bi min pkk jî ew jî di prosesa aştiyê de ku mere hewldanekê bike. Yanî ew û hêzên din î Kurd îro ku li Kurdistana Bakur hene ne mesela ku ew tenê ne lê belê îro bi qeweta mezin belkî dest wan de ye ev vaya em inkar nakin. Lê belê divê ew prosesa aşîtiyê û bi me hinekî yanî li gor ku mere lê neroçî dike ez dibêjim îşaretin tên ku hinekî hazir in ji vê meselê re. Wexta wilo bibe rewşa Tirkî jî wê baş bibe, rewşa Kurdê Bakur jî wê baş bibe, Kurdê Kurdistana Iraqê jî wê baş bibe, Kurdê Sûrî jî wê baş bibe. Îca bi me giş di lihevkirinê de yî û aneka wexta dan û stendin û guftûgo û êdin wan yana Qonaxê dîrokî ne ku mere xweşik nexwîne û xweşik lê nenere, heyf mere dîs meselê wenda bike. Belê, qonaxên dîrokî bi gavên dîrokî divê bê avêtin. Spas bo te Doktor Ebdulbasit Seyda, Serokê Birê Encumena Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê ji Uppsala Mêvan.